گروپên çekdar ji bêhtirî 5 sal û 4 mehan ve li Herêma Efrînê bin pêkirin dikin. Lêkoler û berpirsê pêwendiyan di rêxistina pêla sivîl de li Rojavayê Kurdistanê Heysem Heskê ji tora medyayiya Rûdawê re behsa hin hûrgiliyan di vî warî de dike. Wabin pêkirina de jî leşgerê êtirk jiyan ji hêza Tirka jî ew jî 5 hejmar bin pêkirina hatine destnîşankirin. Şixwe wek belavkirina a bin pêkirina jî vî rengî bû. Sih û heşt ciwanakê bajarê Efrînê û gundewarê wê nakê bûn, 21 ciwanakê jî navçeya a Raco û gundewarê wê nakê bûn. 18 jî li navçeya a Dêrsê û gundewarê wê nakê bûn, 13 jî li navçeya Bilbilê û gundewarê wê nakê bûn, 9 jî li navçeya Mabata û gundewarê wê nakê bûn û dawiya dawî jî 4 li Şerran û gundewarê wê nakê. Li gorî lêkolîna rêxistina pêl ku hevdîtin li gel nodkesî ji xelkên Efrînê kiriye, ji sala 2018 ve heta niha çekdaran dest danîne ser 37,856 darên zeytûnan û 9,340 mê û darên mêweyan û 2,764 darên biber hêlkirine yan jî birîne û derdora 270 darên biber jî şewitandine. Her wiha çekdaran destdaniye ser 124 malên niştecîbûnê û 42 zevî xanûber yan firoşgehan. Em ji dewletên navnetewî dixwazin ku hesabekê ji dewleta Tirkiye bixwaze ku alîgariya van grûpan dike ku mal û milkên Efrîniya bin pê dikin. Her wiha çiqasî me hevdîtin jî pêk anîn hemû biryarên wan, hemû xwastina wan ji dewletên navnetewî re, ji mafên mirovan re ku lêpirsînê derheqê dewleta Tirkiye de û grûpên ku alîgirî wan dike lêpirsînek derheqê wan da werin vekirin. Bîstêçileya 2018 êrîşa Tirkiye ya bi navê operasyona Çiqlê Zeytûnê li dijî Herêma Efrînê hate encamdan. Di wê êrîşê de li kêleka artêşa Tirkiye bêhtir ji 25 grûpên çekdar beşdar bûn. Ji wan Artêşa Azada Sûrî, Beraya Nusra, Ehrar Şam, Ehrar Şerqiye, Firqeya Hemze û Firqeya Sultan Murad bi hejmara derdora 25,000 çekdarî. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.